Dema we dîs xweş be. Em di waneya borî de em li ser niha waneya me yê pêncemîn e, a pêncan e. Em di waneya xwe yê borî de em ser tîpê dengdêr axivîn, me hin mînak ser tîpên dengdêr dan. Ji xwe me tîpên kurdî birin, me mînak ser wan da tîpên dengdêr û dengdar û me pevdenga kurdî bir. Niha em hinek xorta ji min nivîsî no em di pir di di navbera tîpên dengdêr di şaş dibin, bilêvkirina wan, di nivîsandina wan de pir şaş. Ji bo wê jî me ji nava pirtûkên kurdî ê ku li cem me hene, me ji nava wan derxist ev yanî hin hinika hin xebatên xweş kirine ji bo wê jî min yanî li gorî ku nivîsandine em ji we re ji rove bikin. Ji bo naskirina tîpên dengdêr bilêvkirineke rast em wan nas bikin me hin mînak danîn. Me got tîpên kurdî heşt tîpên kurdî ne. Ew tîpên kurdî ê got bi tena serê xwe ji devê mirov derdikevin, bi tena serê xwe ji xwe bi tena serê xwe kiteyek in jî. Tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr di zimanê kurdî de ji xwe me cara di jî me ji rûbeyan bi erebî him bi elmanî jî îngilîzî jî me nivîsan. Tîpên dengdêr ev in, A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Ev tîpên dengdêr in. Bilêvkirina wan pir giring e. Jiberkirina wan pir giring e. Yekî ku ji tîpên kurdî dengdêr jiber neke, li bilêvkirina wan nas neke, nikare gotinek kurdî rast bixwîne yan gotinek kurdî zelal binivîsîne. Hevrûkirina deng û tîpan, yanî me gotin nivîsandine û em ê wan tîpan hev hevrûkirinekê di orta wan de çêkin, muqaraneyekê di orta wan de çêkin, hevrûkirin, muqarane, ji bo ku em wê tîpê rast nas bikin, çawa ew tîpa hanê tê gotin. Niha lê cem e hevrûkirina destpêkirinê di navbera tîpa e û ê de. Ji bo ku em navbera tîpa e û ê de şaş nebin, em ê werin bixwîn bê ka çawa çêdibin. Li cem e ker. Ker sewalek e, ajalek e, heywan yanî tiya. E ker, ê kêr lê me. E, em vê e bixwînin. Ker, kêr, zer lê ne, zer, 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 zêr, zêr, zer, zêr, şer, şer, şêr, şêr. Niha ev bi dawî bû bi vî rengî. Niha em derbasî ê di dua bin, ê ku tîpên ku nêzîkî hev in yanî. Tîpa ü Û, i, û ne wek i, tu, tu yanî ente, dû. Tu tiştekî ku tê xwarin tu, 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 tu. Darê tu. Darê tuwan. Kur, kur lawê min, kurê min ne. Kûr. Kûr, emîq, kûr, kur, kûr. Kuçik, kuçik, kuçên gundan, kuçên bajar û gundên me, kuç. Kuçik, ew kuç jî çêbin. Kuç. Kuçik. Kuç. Kuçik. Niha kûçik. Kûçik ew jî sewalek e, lawire sewalek e. Mîna ker, heywan e. Kûçik. Kuçik, kûçik. Niha em me ev jî bi dawî kir. Li cem me, me got çawa li hevrûkirina di navbera tîpa ü, û de, tu, tû, kur, kûr, kuçik, kûçik ji bo ku mirov ji hev derxe dibê dengê wan nas bike. Dibê ku mirov ji ber bike. E nas bike, ê nas bike tim di bîra xwe de e bi çi ve girêdayî? Kêr, êvar dibê ku mirov van tiştan nas bike. Goyek nas neke zimanekî resen paqij nikare binivîsîne. Ü, û, ew jî me got niha em derbasî ê din dibin tîp navbera hevrûkirin navbera tîpa i û î de. I û î de. Li cem me tîpa i û î. I mîna çi? Jin. Jin. Î jîn. Jîn lê me. Jin tîpeke i tîpeke dengdêreke kurt e, meriv ser nasekine. Jin. Jin, dil, Kurdistan. Î, Jîn, jîn tîpeke dengdêreke dirêj e, jîn. Li vir şiv, şiva ber pez, ber dewaran, şiv. Şîv demeke xwarinê dema mirov şîvê dixwe. Dil, dil lê me tîpa i mirov pir li ser nasekine. Dil, şiv, jin. Ema li vir jîn, jîn li ser sekin û dirêj dibe. Jîn, şîv, Dîl, mirov gava dîl dikeve, dikeve zindanê. Dîl. Li vir ev jî bi dawî bû. Li cem me hinek dibêjin em di navbera tîpa û û o dişaj dibin. Em ê werin ser wan jî bisekin. Lê ne. Dûr, dûr, û tîpeke dengdêr e dirêj e. Dûr, dûr. Li vir dor, hawirdor, dor. Li vir şûr, şûrê şer û pevçûnê, şor, gava mirov tiştekî diçêjîne, çêj be, dê şor e yan şêrîn e, çêja yê şor ya şêrîn e, şor. Li vir gor, goristan, gava ku mirovekî diveşêre dixe nava gorê de, gor, gor. Li vir gûr, gûr, gava agir gûr dibe. Niha lê me dibê ku li wan nas bike. Û o lê me. Dûr dor, şûr şor, gor gûr. Ha jî dawî bûn. Ev naskirina wan pir giring e. Tîpa e ew jî nik bêjin em navbera wê e a bigurîn. A û e di şaş dibin. A û e em şaş dibin. Tîpa e me li ser wê got bê çawa tê nivîsandin. Tîpa a jî devê mirov pir vekiriye. Mîna tîpa Aya îngilîzî tê gotin. Aya, bigorîn, aya almanî tê gotin. A, a, ji xwe ez îngilîzî jî mîna wê. A wek çi ye? Al, al, av. Dibê ku mirov gotinekê nas bike ji xwe re mînakekê di serê xwe de biçîne û timî lê vegere, li wê mînakê vegere. Ji bo ku tîpa a ji bîra bike tê bêje al. Av, e, evîn, ker. Dibê ku nas bike. Ê, kêr, êş, êvar û her wiha tîpê dî jî wisa mirov ji xwe nas bike. Em giyan dawiya waneya xwe silav û rêz ji bo we bimînin di xêr û xweşiyê de.